Komela çekdarên DAIŞê pitir ji 100,000 kêlometran ji dest dan û desthilata wan li ser nizîkî 8 mîlyon kesan hate ladan û niha bi tenê li devereke biçûka ya bajêrkê Baxûsê dimîne. Hevpeymaniya navneteweyî ya bi rêberayetiya Amerîka wê deverê dikite armanc û hêrişên asmanî bo piştgiriya hêzên Sûriya Demokrat berdewam in tevî ku şer û hevçûn li çend rojên borî sist bûyne. Berpirsê navenda ragihandina Hesedê Mistefa Balî dibêjit Daiş xwe bi sivîlan diparêze. Hêzên me pêşketine cihê Daiş tê de li Baxozê li pêşiya me ye. Heta niha çi guhertinên girîng çê nebûne li dema sê rojên borî. Ji ber ku rêxistina terorîst sivîlan wekû mertal bi kar tîne. Em li destpêkê hewl didin sivîlan derxin. Bi dehan lorî li êvara sêşembê berew Baxozê bi rê keftin bo veguhastina sivîlan û hindek çekdarên Daişê ew ên dixwazin xwe radestî Hesedê bikin. Ednan Efrînî peyvdarekî Hesedê dibêjit hejmareka zora sivîlan ji Baxozê derdikevin. Hindek şer û pevçûn li hindek berokên şerî dem bû dem diqewimin. Li aliyekî dî hejmareka zora sivîlan bi riya kirîdora Hesedê vekirî derdikevin û hindek ji wan çekdarên Daişê ne xwe radestî hêzên Sûriya Demokrat kirine. Her wesa Ednan Efrînî got ji wan çekdarên xwe radestî me kirîn welatiyên Amerîka û Ewropa ne. Teslîmbûna çekdaran piştî huşdariyeka Hesedê dêt ku çi rê li pêşiya wan nemayne. يعني لو فتحنا ممرات الى اين سيذهبون؟ Eger em korîdorê vekin ew dê kî ve biçin, wan çi cih nînin. Bijara baş ya Daişyan xwe radestkirina hêzên Sûriya Demokrat e. Lê piştî xwe radestkirinê çarenivîsa wan çekdaran wê çi bit? Bi sedan çekdarên biyanî niha di girtîxanên Hesedê de ne û welatên wan naxwazin wan werbigirin. Serokê Amerîka Donald Trump di twîtekê de daxwaz ji Fransa û Brîtanya û Almanya kir 800 welatiyên xwe yên tevlî Daişê bûn werbigirin yan ew wê bêne berdan û ev ne bijarekî baş e. Brîtanya dibêje niha nizîkî 360 çekdarên girtî li Sûriye hene û Beljîk piştrast dikit ku ji tevaya 442 welatiyên wan ew ên çûyne Sûriye 103 vegeran û 142 hêştayê dimayîn. Navenda Stratêjiya Lêkolînan ya Fransa dibêjit hejmara here zora ku nizîkî 1500 ji wan welatiyên Fransa ne ew ên tevlî Daişê bûn hejmareka wan hatine kuştin û niha 300 kes yê dimayîn. Mezinde tête kirin nêzîkî 700 welatiyên Elman li Sûriye hebin ku pitir ji nîveka wan zarok û jin in. Wezîrê Derve yê Elmanya Heiko Maas dibêjitin vegerandina welatiyên Elman ji Sûriye proseka bi zehmet e. Für uns ist dabei vollkommen klar, dass auch Bo me zor aşkera ye divê alî ewlehî li Elmanya bête berçavkirin. Ew kesên dixwazin vegerine ve bo Elmanya û neyne dadgehkirin ev e nabît. Astenga mezin divê bo her yek ji wan e dosyekê vekeyn. Lêkolîn bête kirin û pêngav bo gunehbarkirina wan bêne havêştin. Ev e proseka zehmet e. Peyama Serok Donald Trump bi çendîn rengan hate wergirtin. Endamê berê yê Kongresê Amerîka Darrell Issa dibêjitin ji berî niha Ewropiyan daxwaz ji me kir girtiyên Guantanamo vegerîne welatên wan da bêne dadgehkirin lê azad bûn û çûne meydanên şerî. Em hêvî dikin ev e wanekî baş bid bo Ewropa. Lê hindekê dî peyama Trump bi bêrêzî nav kirin wekû Karen Van Hebel ji navenda Royal Institute. Ev e kêşeka berbilava û hevbeş e. Trump dibîne ku hêrişkirin li ser berjewendiyên Amerîka li Ewropa hêriş e dijî Ewropiyan. Bi dawî hatina leşkerî ya Daişê ne dumahiya vê rêxistina tundrê ye. Piraniya beşdarên konferansa ewlehiya Munich ya heftiya borî dibêjin aydolojiya Daişê dê berdewam bit, hindî rewş li bar bit û egerên mana wê hebin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. With President Trump's leadership.